Bînerên hêja gelek behremendê Kurda hene û gelek çalakiyên baş dikin lê mixabin car carna keda wan tê veşartin. Yek ji wan hunermenda Zinara Ehmed e, xelkê Dêrikê ye, li Şamê xwendî û niha jî li Hewlêrê bi cî bûyî karê seramîk dike. Tenê ne karê hunerê dike, dixwaze ku ew karê hunerî radestî civatê jî bike û bi taybetî penabera û zaroka. Zinara hêviyek wê heye ku huner roleke ya derûnî baş di nav jiyana zaroka de bilîze û bi taybetî jî kesên penaber. Niha Zinara mêvana bernama me ye. Hunermend Zinara Ehmed gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Zor spas bo we jî. Zinara ez karê te şopînim û niha jî hinek tiştê te yê nû dîtin rastî tu karekî gelek taybet dike li Hewlêr paytexta Herêma Kurdistanê. Bi taybetî jî karê zaroka û tu em bêjin seramîk, xezef, karê dest tu şanî wan dide û tiştekî gelekî balkêş min dît Sêv Gallery got te navekî him navekî xweş neqandî him jî gelek çalakî li wê de dibin. Çîroka Sêv Gallery çawa ye û tu çi dikid hundirê vê galeriyê de? Belê, Sêv Gallery wek proje ye li Herêma Kurdistanê me dest pê kir sala 2018. Ew proje ku yarmetî dê zarok û gencê li Kurdistanê çi xelkê welat bin û çi mêvan bin û her keskî bixwaze dikarê bê hazir bê ya xolê rahînanê hene, workshop hene. Heta karê Sêv Gallery ne bes Yanî bo va xelka ye, bo xelkê ku li kampa dijîn ê xelkê Mûsilê, xelkê Rojava her keskî ku pêwîst be kar vekiriye ji bo wa û ji bo piştgirtiya wa û yarmetî bo wa. Belê. Belê hûn di hundirê wê de min dît tu karê dest zaroka fêrî ew jî dike fêrî karê desta dike taybetî karê xezef û ew karekî gelek taybet e yanî gelekî ne naskirî ye di nav di nav civata me de heger ez bêjim lê tu wê hunera got tu fêr bûyî ya te xwendî jî tu dixwazi rê zaroka bide tu carna vîdyo çê dike vîdya jî tu wan rê wan dide çawa heriya xwe çê bikin çawa şiklan forma çê bikin bi dest ew tişta di wê de çawa dibe. Belê, bi rastî yê me ekîd wek dibêjin yanî planê me heye her yanî her heyv te dît planê me yanî diyar e bo bo xelkê ku tê ji ber zarokê xwe û ewê xwe. Ya me her ew e ku em bandorekî çêkin ser her kesekî tê Sêv Galerî çi zarok bê çi genc bê karê seramîk ne karekî esan e. Gelek kar jê re divê. Berî ku ku em dest proja dikin gelek kat pêwîst e wek çawanê em heriya xwe bistirênin, çawanê em yanî tişta em pê difikirin em bîn berdest em ava bikin. Bes ez dikarim bêjim ino bi rengekî gelkî piçûk yanî wek krokî em em dest pê dikin. Ekîd pêşerojê de planê me ê meztir be inşallah. Belê. Belê. Piraniya xortê me keçê me li Sûrî ez bêjim hunera şêwekarî dixwînin. Yani hinek ji wana peykersazî jî xwendin lê piranî şêwekariyê dixwînin. Ê te tu berê xwe da ciyekî din yanî hunerê beşekî ji hunerê lê seramîk. Wek em dizanin seramîk li li Sûriye yanî navdar e di li Şamê gelekî navdar e lê di aliyê Kurda de gelekî kêm e kes tune yî bi rastî ez bi bêjim. Te di berê xwe dayî wê hunerê. Çi li dû vê çîrokê bû yanî hezkirinek te yî taybet hebû te te di berê xwe dayê û çawa bû ji te re wilo çîroka wê hinekî ji me re şirove bik. Belê belê. Ez dikarim bêjim wextê ez hatim ku deqena ez bixwînim kurê me dika min got min got ev karê seramîk baş e. Karekî tu kes yanî gelekî nîne û karê dikin û baş e ji ber te jî min ya wî kir yanî ez dikarim bêjim yanî Cana amûjgarî gelkî giring e di jiyana însan de û min ya wî ew kir min got okey ez ê bixwînim yanî û min xwend ez gelkî kêfxweş im no wextê ez ka bi kare dike yanî ez dihesim karkî rastî cuda ye û û gelkî giring e belê yanî ew ji wî ji wî kesî dest pê kir belê. Zor spas ji bo wî kesî teban. Belê. Niha tu li 2013 tu hatî Kurdistanê, tu demekê li Şamê jî te kar kirî, tu wek him te karê hunerî kirî, te alîkariya zaroka jî kirî, li wê de te kar kirî yanî ser ev beşê ku te xwendiye. Lê tu hat Kurdistanê 2013 ji ber rewşa şer, li wê de te dest tu nesekinî, te dest bi kar kirî û tu nesekinî. Tu karê ne tenê ji bo hunerê dike, karê wekî dinê alîkariya penabera dike, alîkariya zaroka dike. Çawa tu vî tişta tu kare hunerê derbasî nav jiyana van zaroka bike, van penabera bike, civata pêwîst, tu çawa kare vî kara bi hev dûr bike? Belê ez bi Yanî riya karê hunerî ez bêjim mo îro dikarî karê hunerî gelek tişta xwe girê bide yanî. Îro mesela wextê em yanî ser jingê kar dikin em dikarin jingê yanî wek em bêjin em em yanî zaroka fêr bikin ser mesela jinga riya karê hunerî yanî ew kare jî te dît zehmet e yanî karê hunerî îro wextê tu tiştek dîtir va jî girê bide pêwîst e ku Fikrê ku tu pê difikirê gelkî giring bê û wek bedew bê ez dikarim bêjim yanî gelekî bi quwet bê. Fa îro ew ew kare wextê em tên em em li kampa yanî em em kar dikin çi penaber bin çi kesê adî bin Tu muşkile nîne. Ez daîmen dibêjim ino karê hunerî mo hemiya tînê ser mêzekî dihêlê ku mo êkdira biaxivê ser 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 tiştna yanî gelkî giring e di jiyana min ho da lê jingeyê dîtir wê tiştê nayîn ber destê min ho ew ber çavê min ho wek meselen tu bêjê meselen mektebat û û qotebxane ew tişte wê tiştê nayîn ber dest bes karê hunerî gelek tişta de ku ew jingê dîtir nikarin biden ew bîn ber dest wek min gotî. Gelkî yanî kar gelkî zehmet e lê yanî ez nabînim wextê wextê tu tu kar dikê yanî ser wextê em bêjin neh sala ew heşt sala tu kar dikê ser vê meselê ji te re dibê tiştekî yanî normal. Zinara ev karê te behsa wê kir got bi penabera re û di kampê penabera re tu kar dike tu hunerê bi hunerê wan digîni ber hevdu û alîkariya wan dike. Xelk çawa dibînin bandora wê li xelkê çawa yê yanî ev çend sal tu kar dike alîkariya xelkê dike ji aliyê saykolojî em bêjin derûnî alîkariya wan dike xelk geş dibin zarok civat Pê xweş ev karê ku tu dike yan jî em bêjin penaber in yanî tu çi bike dilê wana xemgîn dimîne. Belê bi rastî ez dibînim yanî tişta ji mo bê mo bigete yanî daîmen mo bi hêvî we ku yek bikenê ekîd hêviya mo dimîne wek xwe fe heta mo bi yanî daîmen lazim e mo berdewam mo kar bike ji ber wa hêviya yanî. Wek te gotî yanî îro yanî karê hunerî dibe wek alav ji alavê psychology support îro xelkê ku penaber bin xelkê ku heta ez tu gelek ji me yanî ew ew ji ber me hemiya giring e yanî ne ji ber no carna insanê yanî wek ez êk ji wa me yanî carna wextê ez aciz bim Ez meselen çim tîn tînim û ez kar tînim fa ez dizanim çawanê bandora wê ser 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 jiyana min ya rojane heye. Fa îro ez dibêjim yanî ev kare li kampa lazim e bibe berdewam yanî ne mesela ino wela workshopeke û xilas wela proje ye û xilas lazim e berdewamî hebe heta ku tu wê bandorê bibînê li ber çavê xwe. Yanî ne riya workshopekî ez dikarim tiştekî biguhorim Berdewamî ji ber pêşerojê diqene gelkî diyar bê. Ji bo mo jî û ji bo xelkê jî ez dibînim ino milet pê kêf e yanî. Yanî ew ew zaroke wextê tên li kampê wextê destê xwe dikin nêv heriyê de û ew e yanî çi tişta nuh bê Wextê em çin kampê ew heta li vê derê bê em dixwazin yanî bi wara kar bikin. Carna hinek tên dibêjin ew mesele gelkî modern e yanî ew tişta hûn behsê dike gelkî modern e. Hûn çawa nê yanî ewa ewa yanî hûn tînin ew dikin. Na îro zarok xam e yanî ew zaroke tiştik rex tunûnin yanî îro zehmet e ku wextê ez yekî mezin bînim û ez bêjim yê were vê û vê û vê bike yanî gelkî zehmet e heta ez hin tiştê wî rakim ku tiştnê baş û cuda deynim lê zarok. hazir e. Tu çi tişti bidiyê wextê tu bikarê wek em bêjin tu pêra heval bê riya vî karê ez bêjim tu kari pêra li gel wî tu gelek tişta tu ava bikê. Belê. Niha tu li Herêma Kurdistanê yanî ev karê ku tu dikî piraniya kar wek ez dizanim tu bi serê xwe dikî, tu bi tena xwe dikî. Yanî çawa ev karek min got tu li Kurdistanê tu piraniya vî karî tu bi serê xwe dikî, tu bi tenê dikî. Alîkarî çawa alîkarî ji te re dibe? Çawa herêma em bêjin hikûmet ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji aliyê rêxistinê ku li wê de li niha kar dikin him bi penabera re him ji bo em bêjin alîkariya civaka sivîl wek got yek beşek ji proja te got tu hunerê derbasî nav civaka sivîl bike tu alîkariya zaroka taybetî bike. Tu alîkarî ji te dibe zinara di karê te de tu çawa ev karê got berhemê got tu çê dike tu çawa him tu pera alîkariya pera ji ber ku giş yanî buhan in alavên ku tu bi kar tînin ne erzan in tu çawa wan bi kar hazir dike Û tu çawa wan bela dike yanî çilo riya alîkarî çawa ji te re dibe? Belê. Ser wê meseleyê ez îro dikarim bêjim wextê ku ez niha te re hazir im vê xelekê de ez dibînim ku ew yarmetî ye, ew piştgirtî ye yanî. Û ew tişte jî ku li Herêma Kurdistanê ez dibînim ku wextê ez bikarim vê tiştê çêkim û ez penaber bim ew gelkî baş e. Ya dîtir Ez ê li vê derê bes behsa tiştekî bikim, wextê ez çim ez derbazî kampê dibim, ez riya projena derbazî kampê dibim. Meselan îro meheda, îro peymanga Goethe ya Almanî li Kurdistanê şwênekî rewşenbîrî ye. Yanî îro yanî em carna proja êgdira dikin wek Yanî ew jî îtîbar dibe piştgirtî ji sêv gelerî re yanî piştgirtî ji va kesê ku pêwîst in hewce ne ku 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 karê hunerî derbazê kampa bibe. Fe îro ez dikarim bêjim gelekî yanî şwên hene û gelek heval û birader hene îro piştgirtiya vî tiştê dikin. Yanî ez qet nafikirim ku ez li halê xwe kar dikim ji ber ez dibêjim yanî ji hevala ji kesê ku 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 îmana wa bê bi meselê hunerî Ji malbatê, ji hevala wek min gotî, ji li derê rewşenbîrî bi şekilek ya am hemî muhim e û giring e belê. Belê. Niha rewşa koronayê dizanin ku korona gelek dever sekinandine yanî astengiyek mezin ji xelkê re yê rastî. Li Herêma Kurdistanê jî yanî çend cara qedexekirin çêbû çûn û hatin. Ê te çawa kar kar bike bi taybetî karê te giş bi dest e, dibê got nêzîkî zaroka be nêzîkî yanî xelkê be. Ew kara çawa zehmetî ji te re anî ya jî we rêk dîtî ji bo ku hûn berdewam bikin? Belê bi rastî destpêkê de gelkî zehmet bî. Ez Yanî ez ke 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 ez nare eleqeta min gelkî ez hij zaroka dike yanî ferex min wextê ez li gel zarokê bim û ez dîtir ne li gel wî bim gelkî meselekî yanî rex min gelkî nexweş e. Fe teqrîben heyva siya heyva çaran bi dest pê kir online yanî tu zanî karê yanî karê hunerî û activities tu bîne tu bidê zarokê online gelkî gelkî zehmet e yanî. Bes em berdewam bîn teqrîben heta niha yanî tu kêşe nînin. Yanî gelkî zehmet bî û ez karim bêjim nexweş bî ji ber çimku carna min digot ez ê destê xwe yanî min destê xwe ber û kompûter tanîn û ez ez yanî tiştekî ji wara rast bike ew bike yanî bes me karî em heta niha jî berdewama korona yanî bes em bi hêvî ne ku pêşerojê Ev kate derbas bibe û em dîsanê em hemî li êgude li sêv gelerî belê bigihin êgude belê. Zinara daxwazê te, hêviyên te tu qasî geşbîn e. Spas ji bo wê geşbîniya te got tu nesekirî yanî tu kar dike, tu keçek bi serê xwe, tu hunera xwe pêşkêşî xelkê dike û tu pêş jî dide. Çi daxwazê te çi ne? Tu çi dixwazi bigî bigî armanca te çi niha tu li Kurdistanê xelk çûne Ewropa gelek Kurdê me derketine diaspora ê te tu li Kurdistanê di nav dîsanê xelkê Kurd de yî û di nav penabera de tu kar dike. Belê. Luqman ez tiştekî dibêjim yanî ez dibêjim ya girîng her ew e ku derê tu nebê mo ava bike yanî. Ev yanî ev ev gotina min e daîmen yanî û ez ez bi hêvî me ku ez berdewam bim li Kurdistanê û ez vê karê mezin bikim heta bibe tiştekî gelkî baş. Hêviya min ew e ku em. Dîtir karê yanî dîtir ne mesela me yani derbas bûye ji mesela û em bêjin ev ev kesê he ber destê vî kesê he rabiye. Na pêwîst e ku em bêjin ev grûbê he ji vi şwênê hunerî der şwênê rewşenbîrî derketiye. Îro yanî em nabêjin alemê were em ê zarokê we bikin huner yanî bes em ê dibêjin ino em jingekî baş paqij em em tînin ber dest kerem bikin yanî. Belê. Gelekî xweş e em bi rastî ez jî piştevaniya te dikim yanî te ew karê got dike karekî taybet e û tu xweş diyar jî dike tu kêfa zaroka tîne hêvîdar im ku ev kara serkeve. Tu pêşengeh karên li pêşiya te hene Zinara ji bo ev karê got dike niha berhemê zaroka ez bêjim yanî wilo di paşerojê de Tu wan li ciyekî bide pêşan yan jî em bêjin pêşengehek bi ciyek bi ya tu online tenê bela dike? Na ez online bela dikim bes yanî dem yanî kat nehişt ku ez gelek tişta bînim ber dest yanî ew çav yanî fa planê me heye inşallah pêşerojê de Ez ne bes ser mesela ino em li Kurdistanê ne em ê ser mesela ino em li Başûr bes em kar dikin em dikarin bigihîn gelek welatê cîhanî. Kêfa min tê yanî heta yanî heta yek derkevê ku em bêjin ev kesê hinê meselan Kurd e ji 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 Başûr hatiye wele ji Rojava hatiye wele wele pêwîst e ku şwênê me yê rewşenbîrî hebin. Ev şwêne yanî ez dixwazim ji dil yanî baş bê û berdewam bê û ekîd em dixwazin yanî em wek artşo çêkin em dixwazin gelek tişta çêkin bes ew e plan e yanî piçû piçû belê. Belê. Belê Zinara Ehmed gelek spas bo vê ev beşdarîbûna te di vê bernameyê de û te hinek tiştê xwe bi me re parve kir. Serkeftî be her şad be. Zor spas dest xweş.